Dem baş û xweş temaşevanên hêja, hûn bi xêratin rêzê dersên me yên kurmancî. Mijara me ya îroyîn mijareke nexerîb e û ji hêra her kesî ve tên bikaranîn. Dibe ku pir hêsan xuya bike, li gelek caran şaş jî tên bikaranîn. Belê, mijara me xalbendî ye. Em ê vê mijara xwe di sê dersan de xelas bikin. Niha em ê tenê li ser xal û behnokê bisekinin. Xalbendî, ango, niqteşanî. Hevok rêskirina peyvan a li gorî hinek rêz û rêzkan e. Ji bo ku peyvir û wateya bêjeyê û hemanên hevokê baştir werin nîşandan, di zimanê nivîskî de xalbendî heye. Xalbendî xwendin û têgihiştinê hêsantir dike. Ser û binê hevokê cihê bêhnvedanê nîşan dide. Her wiha di dema xwendinê de em li gorî nîşaneyên xalbendiyê peyvê diqirpînin, bêhna xwe berdidin û radiwestin. Ji şêwaza danîna wan nîşaneyan re xalbendî yan ji bi awayê ku celadet bêdirxan dibêje niqteşanî tê gotin. Berî ku em li ser rist û pêwira wan rawestin, divê em nîşaneyên xalbendiyê rêz bikin. Xal, bêhnok, pirsnîşan, xalêcot, xalêbêhnok, kevanek, kevaneka çarçık, dunik, yeknik, banêşan, xêzek, bendik, sêxal, dabir, dubare û dabeş. Xal, ev nîşane bi dawîbûna hevokê nîşan dide. Dema ku hevok diqede, mirov xalekê datine dawiya hevokê û bi vê rengî jî dide zanîn ku dawî li hevokê hatiye. Peyva piştî xalê bi tîpa mezin dest pê dike. Mînak, wek stêrkên ku zulûmata tarîtiya şevê ronî dikin, dibiriqin çavên te. Li hespên xwe yên hesinî siwarên û biqeştin ji ser axa min. Dilê min aso ye, ne li jor e, ne li jêr. Di pirpite dîsa kefa destê felekê de. Di kurta nivîsan de li ber kurteyê xal tê danîn. Berê li pişt her tîpa kurteyê xal dihate danîn. Lê ev yek hêdî ji holê radibe. Mînak, Profesör Doktor Celîlê Celîl seta ferhenga biwêjên Kurdî amade kiriye. Parêzer Tahîr Elçî bu kevokek mînareya çarling. Hestên mîna hezkirin, rêzdarî, hevaltî û her wekî din hestên xwezayî ne. Sisê, ji bo ku xaneyên hejmaran ji hev bêne veqetandin, piştî sê xaneyan xal tê danîn. Mînak, 2 milyon, 918 milyon û 273,645, 500 milyon û 1. 4. Di nivîsandina mêjûyê de di navbera roj, meh û salê de xal tên danîn. Mînak, 8 Sibatê 2021 21 Edarê 1982 5 Puşberê 2015 5. Di bîrkariyê de wekî nîşaneya caran tê bikaranîn. Mînak, 5 caran 4 20 3 caran 5 15 15 caran 10 105. Nîşe, xal di dirkî de dema ku piştî hejmarekê tê danîn rêza wê nîşan dide. Herkes dixwazin vê yekê derbasê Kurdî jî bikin. Lê di Kurdî de tiştekî wiha nîne. Li şûna wê yekemîn, duyemîn, sêyemîn tên nivîsandin. Behnok, di nav hevokê de cihê ku mirov lê behna xwe vedide, nîşan dide. Bi vî awayî xwendina hevokê hêsantir dibe. Lê divê ev bikaranîn wateyê hevokê neguherîne. Cihên ku behnok tên bikaranîn evin. 1. Ev nîşane dikeve nav du peyvên hem peywir ên ku dane peyhev ango li şûna gihanekê jî tê bikaranîn. Mînak, zîn hînê müzik, govend û folklora Kurdî dibe. Li gund darên tû, behîv, xox û hinaran hebûn. 2. Di nav hevokên hevdûdanî de komekan ji hevokên serbixwe cuda dike. Her wiha du hevokên serbixwe jî bi rêya behnokê ji hev têne veqetandin. Mînak, goşt xwar çav li hêstiyan e. Ji bo ku neçe nexweşxaneyê ji heft bîran av kişand. Sisê, ji bo ku mirov hêmaneke hevokê ji hêmanên din cuda bike, mirov behnokê datîne. Mînak, keçe porkurê zû binivîse. Xelef bi qama xwe ya kin, bi şûrê xwe yê sedef serî rakiribû. 4. Di hejmarên şikestî de xaneyên dibin sifirê re bi behnokê têne veqetandin. Mînak, 1,5 5 çarek. 5. Di nav hevokê de piştî yên erêkirin û redkirinê yên mîna baş e, bilabe, nawalleh girêdayî hevokê tê bikaranîn. Mînak, erê walleh namzetê me jî heye. De baş e, îcar biçin û hesaba 21 salan jê bipirsin. Nawalleh ez nikarim serê xwe li ber zilmê bitewînim. 6. Piştî hevokên xitabetê tê bikaranîn. Mînak, gelê hevalan, rêya me vekirîbe, serkeftin ya me ye. Evîna min hêstin di dil de û ji dil rêya zimên nizanin. Birayê dela, tu çewayî? 7. Di daxwaznameyan de piştî navê saziya ku mirov serî lê dide tê nivîsandin. Mînak, ji Enstitûya Kurdî ya Stenbolê re.
Ji şaredariya bajara mezin Amedê re. 8. Di nivîsandina çavkaniya goteran lêkolînî de bêhnok dikeve navbera nav, paşnav, navê berhemê û her wekî din. Mînak. Tan, Samî, Rêzmana Kurmancî, Wêşanên Enstitûya Kurdiya Stenbolê, Stenbol 2015. Neh, beriya gihanekên mîna ji ber ku lewre, lê, lêbelê tê danîn. Mînak. Îsal ez ê erdê xwe bidim te ji xwe re bajo. Lêbelê lê miqatebe. Bêtir li ber xwe bidin. Lewre em hêj ne azadin. Belê temaşevan dinêje, em gaştin dawiya bernameyê xwe ya îroyîn. Heta bernameyekî din bimînin di xêrê xweşiyê de. Hîn nekin zarokên xwe bi zimanên biyanî. Dê we nas nekin siberoja bi vî zimanê. Dem baş.